Vê amelî Nêçîrvan Barazanî îşî dike kesî nekiriye. 24, 25 qaîde Tirkê tê de ne pê de nake û derê bin alê wan de rûdinê alê xwe jî ranakin jê re. Heger yekî demîr û wijdan xwîn felen kurdliqê vê re ba ê raba bimeşe ji wê esnayê de. Ê bigota teybe ez hiro îqlîmkî temsîl dikim. Hiro vê îqlîma temsîl kir û alê gêndil pişt gêndil ranakirin. Ez wele şeyî xwe re pê dikenê. Mesleha, meslehetê xwe didê pişî milet, pişî vê gelî heta tişkî din heye. Ser meselê hicûmî hêrişî Tirkiyê li ser Qendîlê. Miletî Silêmaniyê û Helebce û Rona û wê ewna milet ke herê Qendîlê manî Tirko heta wê tişta jî razî nebî milet berneda şer vê re kir û milet birîn bî pir tiştin hana çêbî. Yanî karê kirî karê dikin ne karkê însanê û emelî kurdliqê ye. Kurdliqe ji van dûr e. Meslehetê xwe danê pişî gî tiştî. Evo jî em vê tiştî ne razî ne û milet gî jî ne razî ye. Yanî em pir dîşin ji vê tiştî. Yanî heta ku gerek kurd yekbînik xwe çêkê, kurdê me yekbînik xwe çêkê, werin ser hev, dibê şorek me kurmancî heye, dibê hûn nebin yek yek, hûn herin yek bi yek. Evo jî tiştkî tarîxîkî kurmanciyê de. Îro bes e. Bes e, bes e ji me re. Yanî heta çi wext em kê bin dest bin? Heta çi wext xelkê me bikenê bi navî dîn û bi navî aîletê û bi navî qewmiyetê em filan in. Qewmê xilas em milet ke vê mileta jî di vê coxrafyê de daîşê em gî tev hev ne. Gerek em tefrîqa nekin hev filan e, hev bêvan e, hev fil ew. Em gî yek in. Talîqek min heye li ser vê wehşiyetê Erdogan û teban wehşiyetê jê meztir Barazanî ew jî ji xwînê me ye. Bes yimkin xwînê me wî refd dike. Yanê şûnê bi me re biskine wextê Erdogan hecûmê xwe ser Efrîn kiriye destê xwe destî me kir çi destê xwe kir destî dijmin ne bes e. Hîn bi Tirkiyê re bi seade dike weko qaîdê Tirkiyê nokul başûrê dînane û vê re xware dike û destê xwe kirî destî gênde û êkê noko hicûm Qendîlê kin. Di xwînê me dijminê me yanî bî dijminê me xwe dijminê ê dikê li me çi bikin û me ji ê din nabin di Barazanî wan nakin di ê me bê Barazanî derecê kûl e ew dijminê esasî ye ca min ji edawê wî ji Erdogan me kintir e lano î dikê bi xwînê xwe ev ekber xîyanê alemê ye û kesî qebîl nake û ey kurdî destê xwe destî Barazanî kê maneta ew jî xwînê bêro. Destê xwe dike destê dijmin bes manê pero, bes manê mesleha şexsî ye, bes manê kursî ye. Dike çi îstîfadê bidê? Wextê te miletê xwe firot, xwînê xwe firot, kî kê cem te biskilê bi ser kursiyê rûnişt, kî kê ji te re çep bike, kî kê ji te re taswît bike. La yumkin xiyanet ebeden ebeden dirêje bibe. Em em kî zanin cem te qisûr hene li derve, perê te hene di banka de hene bes fêdê tişkî li te nabe. Bala me di xiyanetê xiyanetê te ji erdî te re, ji irqî te re, ji xwînê te re heye. Di weqasa zehmetê hat ser miletê me di wê şerno de heta roy hirû tu cara rêk çiqa rêk hebîn girtin û rêk venekin heta em nexweşî xwe birîndarê xwe bişî û derê derman kin. Ma ev çi ti li welat parizî ye, ev çi ti însaniyet e, çi ti kurdiyet e. Heta çi wexta aîlokê winakî bê.